Badîn. Kalê min heta roja mirî jî her aqil firot. Bazara rindiyê, rastiyê, egîdiyê dikir. Ya rast û ya rind. Cîranê me apê Hes li ser banê xwe hêjîr difirotin. Werin hêjîra, werin hêjîra. Di guhên me de şîretê kalê min û aqitê hêjîrê apê Hes bi nav hev diketin. Bi hêjîr û rindiyê rû li me diçû ava li wê deşta sor. Kalê min kêr di dest de carna jî topa me diqelaşt. Nedixwest em bi topê bileyzin. Qîr dida digot, Wek bêbexta bi serê Hisên neleyzin. Cîranê me yê din li ser banî tirî difirot. Navê wî jî Mem bî. Li ser banê xwe bang dikir, Werin tirî, werin tirî. Devê kêra kalê min ava tiriyê apê Mem dilê me bi tirsekê dikewand. Her aqil firot osaxa. Me hemû kur, keç û torinê wî guh dida ser kalê xwe. Em hemû jî baqil û bi tûtik bûn wek wî dixwest. Tenê birayê min î mezin Badîn ne tê de. Ew bi sewdayê ketibû. Sewdaliyê bêheşiyê bû. Badîn tu cara guh neda kalê min. Xwedê rehma xwe lê bike, ew kalê min î aqilfiroş, ew kalê min î ku perestkerê rindiyê bû, tenê li Badîn hez dikir. Wî jî zanibû heta ku ji xwe re dînekî çê neke, tu mal û eşîr baqil nabin. Çi bêjim, Xwedê kesekî bê rez, bê hêjîr, bê welat nehêle.